Belê temaşevanê can niha va kêliye de li gundê Tilwerid henê Gilhewa û mezrayê dora wê şer û pevçûnek diqewime. Seyareyên zirxlî dîsa yê ku çete û leşkerê artêşa Tirk a dagirker rakirine yê ku hewl didin derbasî gund bibin ji aliyê şervana ve dibine hedef. Belê hema bêje tevahî gundên ku niha nêzî hev in dora hev in û nêzî navçeya Zirganê ne hemû bûne hedef. Bi tank, top û obîsan artêşa Tirk a dagirker niha li va gunda dixe, dixe hedef û tevgera milet jî heye. Wek hûn jî dibînin di derdora gund de li ser va riya hinek ji wan ji malê xwe dûr dikevin. Belê milet xwe ji malê xwe dûr xistiye, dûr re dişopîne rewşê. Belê niha dîsa tank tank û hewanê wan di nava zeviyê medeniya ketin. Belê temaşevanê ja hûn dibînin carekî din zeviyê gundiya bû hedef. Belê malekî ku nêzî gundê Tilwerde nêzî gundê Enêgil Hewayê jî niha ew jî bû hedefa tang û topê artêşa Tirk a dagirker. Belê temaşevanê ja niha gundê Tilwerde carekî din rastî topbaranekî dijwar tê. Ji xwe li vir jî li pişta camiya gund bi xwe jî dûmanekî mezin radibe.